Mesele bi Adem û Hawayê dest pê dike. Wan ne bi gotina Xwedê, bi gotina İblîs kir. Di destpêkê de têkiliya di nav Xwedê û mirovan de pir baş bû. Lê ji ber ku wan îtaat nekir, ew ji Xwedê dûr ketin. Adem û Hawa yên yekemîn bûn ku guneh û mirin ket jiyana wan. Wan dixwest ku xwe veşêrin û şerma xwe bi pelên daran binixwimînin. Lê Xwedê ji vê yekê nerazî bû. Loma wî ji çermê heywanan ji wan re cil çêkir. Xwedê bi xwe ji bo ku şerma wan veşêre heywana yekemîn kir qurban. Du zarokên Adem û Hawayê çêbûn. Navên wan Kayîn û Habil bûn. Kayîn xwarina ku bi destê xwe peyda kiribû ji Xwedê re kir qurban. Habil jî heywanek ji Xwedê re kir qurban. Kayîn gelek hêrs bû. Xwedê ji Kayîn re got: Tu çima hêrs bûyî? Eger tu ya qenc nekî, guneh li ber derî ji bo te disekine. Daxwaza wî tu yî. Kayîn bi çavnebarê Habil kuşt û berê mirovatiyê bi piranî da riyeke darî. Piştî çend sed salan her tişt ew qas xerab bû ku li gor Xwedê tu kesî jiyan heq nedikir. Ji xeynî Nuh û malbata wî. Xwedê ji Nuh re got: Keştiyeke mezin çêke û ji xelkê re bêje. Roj tê ku her guneh wê bê ceza kirin û bi tenê riyek heye ku mirov rizgar bibe û rehma Xwedê bistîne. Ew jî ev keştiye. Lê xelk keniya. Henekên xwe bi Nuh kirin. Heta ku ji ezman baran barî û ji erdê av bilind bû. Lê mirov qet amade nebûn. Tofanê yanî lehiyê herkes û heywan jî kuştin û dinya ji ber gunehên mirovan xira bû. Tenê Nuh, malbata wî û ew heywanên ku bi wî re di keştiyê de bûn xilas bûn. Paşê bavê baweriyê Ibrahîm hat. Xwedê jê re got: Kurê xwe bibe serê çiyayekî û wî bike qurban. Ev emir ji bo Ibrahîm zehmet bû lê wî îtaat kir. Wî baweriya xwe bi kirinên xwe nîşan da û kurê xwe bir ser çiyayê Moryayê. Lê gava ku wê Ibrahîm kurê xwe bikira qurban, Xwedê ew da sekinandin û ji devla kurê wî heywanek peyda kir. Heywan bû berdêla kurê wî, ji bo xwînê xwîn, ji bo jiyanê jiyan. 400 sal derbas bûn û Xwedê Musa pêxember şiyand. Da ku gelê İsraîl ji Misrê derxe. Lê padişahê Misrê Fîr'ewn li ber xwe da û Xwedê ew bi 10 belayan ceza kir. Ji bo belaya da wî Xwedê milyaketê mirinê şiyand. Ji bo ku di her malê de lawê yekemîn bikuje. Lê belê emir li gelê İsraîl hat kirin ku ew berxekî serjê bikin û xwîna wî di çardera derî bidin. Dema ku milyaket xwîn bidîta wê bizanî boya ku berx bûne berdêla zarokan. Cihû yan jî Misrî, kole yan jî azad be, eger wan emrê Xwedê anî be cih wê zarokên wan xilas bibûna. Yan na, wê şevê weke ku Musa ji pêşî ve gotibû wisa qewimî. Malên ku qurban û rehma Xwedê qebûl nekiribûn, ji wan malan qêrîn û girîneke kûr bilind dibû. Paşê Musa pêxember Tewrat da gelê xwe û tê de Xwedê ji bo xelk tiştek emir kir. Divê gunehkar ji xizmetkarekî Xwedê re heywanekî ku bibe qurban bi aniya û destên xwe bida ser serê heywan. Bi vî awayî wê nîşan bida ku şerm û gunehê wî derbasî heywan dibe. Divê paşê heywan bihata qurban kirin, xwîna wî bihata rijandin û bi vî awayî wê gunehê mirov bihata nixumandin. Dawudê kral û pêxemberan Tewrata ku Musa anî şopandin. Lê mirak kirin û gotin: Gelo xwîna heywanan gunehê mirovekî bi rastî paqij dike yan na? An ew tenê nîşan û sembolên tiştên pêşerojê ne? Dawud pêxemberê tî kir û got: Kralek Mesîhek wê bê. Ew ê ji zuriyeta Dawud be û wê bi hêzeke mezin padîşahiyê bike. Lê ew ê zilamekî nefs biçûk û dil bi rehm be. Ew Mesîh wê yekî bêguneh
بê kêmanî bê sûc û pak be ew ê êş bikişîne bimire û bibe qurbaneke bê qusûr. İsa Mesih da xurekî de hat dünyayê ji ber ku kesekî cih nedadiya wî. Ew ji bakiriyekî hat dinê û ew pak bû. Ew belengaz bû lê esîl bû. Ji zuriyeta Dawud bû. Ji vanên gundî û ji rojila cî zanayên dewlemend hatin da ku rûmetê bidin wî. Şahadiya wan ev bû. Ew Mesîh e, ew rast e. Ew e yê ku di kitêbên pîroz de soza wî hatiye dan. İsa Mesih hezkirinê, rastiyê, aştiyê û nefs biçûkiyê hîn dikir. Ew necarekî yanî xeratekî nefs biçûk bû. Lê ew zanayekî ecêb bû. Wî dîndarên dirû aciz kirin. Çimkî wan ji Xwedê pirtir ji adetan hez dikir. Lê yên feqîr, nefs biçûk, tobedar û gunehkar pir jê hez dikirin. Wî mirovên ker, kor, seqet û kesên bi ruhê xerab ketibûn baş kirin. Wî çend mirî jî sax kir û vegerand jiyanê. Ew zilamekî bêmal û mamosteyekî gerok bû. Ew şoreşgerek bû û gazî mirovan dikir ku ew ji Xwedê hez bikin. Her wiha İsa Mesih digot Xwedê bavê min e. Wî nîşanî mirovan da ku Xwedayê herî mezin wek bavekî ji wan hez dike. Xwedê dixwest bi mirovan re têkiliyeke bav û zarokek çêke. Lê pirsgirêkek hebû. Ew hêjî gunehkar bûn lê Xwedê pîroz e. Ji Adem û vir ve gunehê mirovan ew ji Xwedê veqetandibûn. Lê Mesih dizanibû bê ew ê çawa wan bîne cemhev. Yahyayê Imadkar yê ku waftîz dikir li ser İsa Mesih pêxemberetî kir û wisa got. Vaye, berxê Xwedê yê ku gunehên dunyayê ji holê radike. İsa bi xwe Mesih bû. Ew hatibû hilbijartin. Da ku bibe qurbanê bêqusûr. Wî qet guneh nekir. Ew pîroz bû, pak bû, bêqusûr bû û ew bû berdêla gunehan. Yê pak dişûna sucdaran de, yê pîroz dişûna mirovên gunehkar demir. Wî ev tişt ji bo bavê xwe kir. Wî berdêla gunehê mirovan da ji bo ew wan ji koletiya gunehan azad bike. û wî tiştê ku Adem wenda kiribû dîsa da wan têkiliyeke bêqusûr a bi Xwedê re. İsa Mesih jiyana xwe bi destê bavê xwe Xwedê li ser xaçê ji dest da. Xwedê İsa Mesih şand da ku nevîsên pêxemberan bênce û bi îtaatkirina Xwedê ew ê bibûya berxê Xwedê yê ku gunehê dunyayê ji holê radike. Lê wî ne tenê ev kir. Piştî sê rojan Xwedê İsa Mesih ji nav miriyan rakir. Ev ji bo wan ên ku baweriyê bi wî tînin sozek bû. Ku rojekê ew ê jî ji bo jiyana ebedî rabin. Piştî vê yekê İsa Mesih sozda şagirtên xwe û wisa got. Ez ê vegerim lê weke pêşeng, kiral û hakim. Mesih ji mirovan re diyariya Xwedê ye. Ew hatiye ji bo ku mirov di nav gunehên xwe de nemirin û ji Xwedê neyên veqetandin. Eger mirov wê qurbana İsa Mesih qebûl bikin, têkiliya wan ya bi Xwedê re wê nû bibe. Lê wek diyariyên din heta ku hûn wê qebûl nekin, ew nabe diyariya we.